Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em însan in. Malûm e carna meriv qenciya bi însana dike. Îca qenciya em baş ku meriv bi dizî bike di ara xwe û Xweda de û meriv li serê însana neke minet en xêra mezin di wir de ye. Na hinek însanê me hene Xwedê ji wan razî be xêra dikin ya maddî yaxud îşekî diqedînin li hezar cî dibêjin wela min wiha kir min wiha kir ti xêrekî di wî îşî de namîne. Wî însanê jî rencîde dibe yaxud jê re cilkî dikire dibe wela min ji te re cil kirî min ji te re cil kirî. Meriv wiha neke yanî meriv tiştekî zana di pêşî de du heb mînak bînim ku çiqa qîmeta wan heye yanî. Û mînakî jî ez ana bêjim ku qîmeta tiştê bi minet jî tune ye yanî. Dibê rokî qesabekî qey dizîkî çêbiye dizî xistine stî wî qesabî gotina wele ev ya dizî ye falan. Milê qesab girtine birine şerîetê qanûnê şerîetê wê destî wî jê kin. Yek jî tê dibe şahid filan bêvan vesaire dibe kesî dike ne ew e tam hakim îqna dike ku qesab diziyê nekiriye destê qesab xelas dibe. Xelas dibe qesab li wê derê tê bîna wî dertê ji wî mêrkî re jî teşekkür dike dibe mala te ava filan û tê qesabiya xwe Radinê ew zilamê ku bêje şahid tê ba dibe qesab dibe çe dibe binê bi xêra min destê te ew hebûa dibe mala te wela dibe ne ji te bûna çi bû û hema bêje her roj carkî her roj her roj du rojek sê rojek tê dibe binê qesab ne ji min e destê te jê kirine ha ana destê te tune bû ha gere tu ji min re pir qîmet bikî gere tu ji min re minet bikî û kî dî qesab aciz dibe radike satorê dibe ding li destê xwe dixe a dibe jî pêştir heye dibe. Te îmana min qetandibe, te qencîkê min kir, a ji te dibe wan min destê xwe jê kir, îndî qesab radike destê xwe jî diçe xesê çawa dike dibe awa min destê xwe jê kir. Min nata te bi serê te bixwe yanî. Gava ku meriv qencîkî bi yekî kir, bira lîllah ji bo Xweda be ku xêra wî mezin be. Hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe we xêrekî kir bira destê rastê veda bira ê çepê pê nehese. Îca ez daha mînakê xweşik bînim ku ku însanê me hinek jî hinek heqîqeten çiqas di rêya Xwedê de îşa dikin. Berokê zilamekî diçe li quntê li quntê rûdine ji xwe re nan dixwaze wê nan bixwe dinêre zilamekî û pîrekekî jî hatin wa li quntê rûniştin li qunte mezin e. Pîrek dibê zilamê xwe re dibê wele dilê min diçe kebabê dibê ez ê ji xwe re kebab bixwazim dibê zilam dibê hurme Quran dibê perê me têra kebabê tune dibê. Quran bi zorê têra şorbê heye dibê. Bi zorê têra şorbê heye em ê ji xwe re her du jî şorba xwe bixwin derê. Ê tabî pîrek re binê dilê wê dimîne hanê însan e tev li wê derê kebaba xwestine kebaba dixwin filan. Deng deng diçe însanekî vê însanê hanê vê însanê hanê radibe Her wekî her wekî telefona wî lê xistiye, her wekî telefona wî lê dixe, telefonê xeber dide ku telefona xwe diqedîne, gazî dike lokantacî dibe lokantacî lokantacî dibe min ana xebereke xêrê sendiye mizgînka xêrê sendiye van însanê ku ana li vê derê li konteyne ji tu mama re kebab bîne perî wî ez didim û dibe tu jî hebkî bixwe ji kîsê min dibe. Çima wiha dike? Sirf ji bo ku kebab bide wê pîrekê dide ê teva jî dide ê teva jî ji bona ku ew pîrek ewro kebab bixwe. Ê tabî mikafata viya li ba Xweda pir pir mezin e mesela. Neyse lokanta jî lokanta jî dide timama ew ji hebkî dixwe dertên di ser ro dikeve arê lokanta jî wî merivî dimîne. Wî merivî dibîne dibê birako dibe ez ê tişta pirsim dibê bipirse dibê Xwedê hebîna ewro xêr bû te got te got ji vanê vê derê timama ra kebab bîne û tu jî hebkî kebab bixwe wa min mizgîn kir sendiye ev xêr bû hera dibê dev jê berde dev jê berde dibê min hema dilê min xwest min de nav Quran dibê tişkî di vir de hat ji min re bêjî min jî miraq kir dibê. Hera dibê wele ez rûniştî bûm dibê zilam û pîrek hatin masa kêleka min rûniştin. Xwedê pîrekê zilamê xwe re got Quran dilê min çi kebab be. Û dibê zilam jî got. Got wellahî got perê me bi zorê têre şorbê dike. Yanî tu kebab bixwî ez nexwim jî dîsa pere têrê nake em ji xwe re şorbê bixwin dibê pîrekê ji siyê xwar kir got temam ser çava re û ji zilam re jî ez zanim ew roka pir zor bû ku pîreka meriv bêzê kebab bixwim nexwim tu meriv nikaribe îcar dibê ku me bidana îcar dibê pekî temam te çima neda wê tenê te bidana wê tenê ê dibê ku me bidana wê tenê wê onura mêrik şerefa mêrik bişkiyana dibê. Dibê min wisa kir kî ku pê nehese bira lîla ji bo xwe di riza Xweda be û ez bidim me teva xaya min ku ew pîrek kebabê bi xwe dibê. Min dayikê dibê. Îcar lokantacî jî pir pir kêfa wî tê. Tişkî ecêb kêfa wî tê. Xweda ji te razî be dibê. Heta lokantacî dibê heyra ka te çiqa heq daye ez heqê te min te dibê qey di fehma xêrê dike ez fehma xêrê nakim dibê filan. Îcar gelî temaşevana me tişkî kir em xêrê tê de bihêlin. Dibê dibê Behlûl rokî li wan cada soqaqa ji xwe re xêzik mêzik çê dike filan bêvan vesaîre. Îcar dibê pîreka Behlûl dûr de derbas dibe dê Behlûl tu çi dikî? Wela dibê vana qesrê cinetê ne dibê ez qesrê cinetê çê dikim apartman dibê filan baxçê cinetê ne hewzlî ne filan ez difiroşim dibê. Dibê baş e dibê dibê hebayî bi çiqas ye? Tu bi çiqas jî difiroşî? Wela dibê hebayî baqnotekî difiroşim. Baqnotekî wê çaxê mesela. Dibê baş e wela ka hebkî bide min jî. Hebkî bide min jî baqnotê wî didê kê Behlûl dibê ka tu kîjanî dixwazî ka were ji xwe re seçmîş ke ji vana tu kîjanî dixwazî. Ê pîreka pîreka Harûnê Reşîd hema xaye ku dilê Behlûl xweş bike qey bera yanî xêzik mêzik çêkiriye dilî xweş bike. Hema dibê aviya ji min re Behlûl dora wê çizgî dike a dibê vê vê qesrê ate. Vê qesrê ate û pîreka Behlûl diçe de Harûn Behlûl jî çe pîreka Harûn diçe Behlûl jî ji xwe re xêzik mêzikê xwe çê dike dibe êvar serê şeveqê Harûnê Reşîd radibe ew pîreka xwe ser xwarinê nan dixwin. Harûn ji pîreka xwe dipirse dibê dibê te do çi kiriye ji min re rast bê te xêrekî pir mezin kiriye dibê ji min re rast bêje. Oğlum tiştekî wisa tekî nekiriye na dibê te xêrekî mezin kiriye dibê min îşev xewnekî dî dibê te çi dê xêr be dibê wellahî min dî em çûbûn cinetê û li cinetê qesrekî muazzem dora wî baxçe bû hewzlî bû filan bû bêvan bû min pirsî gotin wela a pîreka te ev e ya xêrekî pir muazzem kiriye a wê ye. Te çi kiriye ji min re rast bêje. Wî dibê dibê wela ew ke dibê do ew çim dibê Behlûl dibê li soqaqê dibê xêzik mêzika çê dikir û dibê got min got ev çi ye min jê pirsî dibê ji min re got wela vana qesrê cinetê ne ez difiroşim. Ez difiroşim dibê min jê re got bi çiqas ye ji min re got wela bi baqnotkî ye û dibê wela min baqnotkî da kî dibê dibê ev û Harûn dibê wela temam dibê ez cem ji xwe re hebkî bikirim. Ê Behlûl e, tabî Behlûl li ba Xwedê welî ye. Ana sê qismê weliya hene, hinek qismek jê jî heye ku ew zanin, meriv nizane ji me têre xey ku viya ka dîn e haşa çi ye. Harûn dertê bi cehda dikeve, bi soqaqa dikeve, li vê soqaqê digere, li a din digere, li a din digere, li a din digere. Wî dibîne. Wî dibîne ku li erdê xêzik mêzika şiklê xaniya filan çê dike diçe barê xwe pê xweş dike îca û tu çawa yî Behlûl tu baş î tu çi dikî filan bêvan dibê ez qesrê cenetê çê dikim ez difiroşim dibê. Dê baş e ka hebkî bide min jî dibê baş e. Heba wî çiqas ye? Dibê heba wî du rîwayet hene. Rîwayetkî dibê 50,000 zêr rîwayetkî jî dibê Behlûl gotiye xezîna xwe tevî bidî min ez ê bidim te. Xezîna xwe tevî bidî min ez ê qesrekê cinetê we bidim. Harûn dibê wew ma nemîrato dibê te do firot jina min bi baqnotekî ev te çiqas zem kiriye heta îro tewlo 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 dibê tu bûyî paşa jî feqet te hê fehma hinkî tişta nekiriye. Dibê pîreka te dilê min xweş kir ne ku qesra cinetê kirî. Sirf dilê min xweş kir Hayê we ji qesrê tune bû, Xwedê qesrekî dayikê. Ema ê te di qesra cenetê ji dil dikirî, Xwedê di xezîna te bidî me ez hebim te. Yoxsa ez nadim te. Îca yanî temaşevana wellahî cennet ne zehmet e. Bîllahî çûndina cenetê ne zehmet e û wellahî çûndina cehennemê jî yanî ew ka ha riya wî asfalt e yanî haya me ji çûndina cehennemê jî hebe, haya me ji çûndina cenetê jî hebe. Îca Ku me qencîkî kir lîllah em ji bo riza Xweda bikin û bira ara me û Xweda da bimîne înşallahu teala mikafatê îlba Xweda wê pir baha be yanî. Em nekin minet, em nekin filan. Ji bo ku teraziya Xweda da pir giran be û Xweda Teala cenetê meqamekî mezin bide me. Xweda Teala me we temama bide hatirê Hezretî Muhammed Mustafa û me teva têxe cenetê ehlî îman û bela xwe li vê dinya jî li zalima bike û li wê dinya jî li zalima bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetî Xweda bin.